Gotûbêjên veguhestina Ofîsa Hikûmeta Demkî ya Opozisyona Sûriyê ji bo hundir di navbera aliyên opozisyonê de berdewam dikin. Serokê Hikûmeta Demkî dibêje cihê PYD'ê di herêma aram de tune ye û heya sê mehan ofîsa wan ji bo hundir tê veguhestin. Yani rubama el-emr yestagriq ثلاثة أشهر. Dibe mehên din mehên li ber xwedanê bin, heya pêkînana wê projeyê dest pê dike. Dibe di heftiya bê an jî ya din de operasyonên serbazî li dijî DAIŞ'ê dest pê bikin. Di herêma vala ji metirsiyan de DAIŞ'ê wê were derxistin û nabe Nusra û PYD jî di vê herêmê de bin û Artêşa Azad wê herêmê biparêze. Ew Tenzîm el-PYD en yedxule ila hadihi el-mentiqa ve en yu'hed ila el-ceyş el-hur bi himayeti hadihi el-mentiqa. Opozisyona Sûriyê veguhestina ofîsa hikûmeta demkî ji bo hundir bi avakirina herêma aram girê dide û ji bo danîna pêwendiyan bi PYD'ê re mercên xwe datînin. Eger helwesteke wan ya eşkere hebe ku ew li dijî rejîmê ne, Ew welatî ne Sûrî ne, em dixwazin di navbera hemû pêkhateyên Sûriyê de yekgirtineke xurt biyên ku dixwazin bi projeya niştîmanî pabend bin, pêk bên. Aliyên Kurdan jî dibêjin, heya ew cihê xwe di hikûmeta demkî de ku wê di bin siya herêma aram de were veguhestin bigirin, divê ew herêma aram di bin siya civaka navdewletî be. Cihê ku hikûmeta demkî her tê de kar bike, îdare bibe ji aliyê rejîmek tenê de û gor ecindantê wê îqlîmê yanî ev ne baş e. Em dibêjin gerek e lazim e îdare be ji ber tehalifkî duwelî de û bi telî di hundir wê tehalifê duwelî de Wê baştir kanibe karê xwe bike û em jî wê hingê weke PDKS'ê, weke ENKS'ê em em amade ne ku em karê xwe di hindir komîtên wê de û saziyên wê de tev de de bikin. Veguhestina Ofîsa Hikûmeta Demkî ya Opozisyona Sûriyê ji bo hundir gelek pirsan ji xelkê re çêdike ku ew ê karibe li ser erdê di nav sînorê herêma aram de eger çêbibe xizmeta xelkê bike û bi erka xwe re be. Ji destpêka avakirina hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê ve, hikûmeta demkî li bajarê Entabê ofîsa xwe li vê derê vekiriye. Lê niha gotûbêj têne kirin ku hikûmeta demkî ofîsa xwe ji bo hundirê Sûriyê veguhêze. Lê ew jî girêdayî avakirina herêma aram li Sûriyê ye. Cumart Hemdûş, Rûdaw, Entab.